Simnika robot bi tena serê xwe malûme we dikare hemû malê paxij bike. Meriv dikare wê eyar bike û vê saetê here vê saetê bişxule tenê vê derê bixebitîne. Teknolojiyeke gelkî baş e. Dikarin malê paxij bikin. Lê piraniya wek bêjin kesên ku bi kar tînin jî dîmen û dengên derdora xwe jî van yekan Qeyd dikine ê wisa jî derketine. Îca tiştek tê bîra meriva. Gelo evana dîmenan û dengan qeyd dikin dibe ku dîmenê me û dengê me jî qeyd bikin û bavêjin medyaya civakî de medyaya civakî de jî parve bikin sosyal medyayê de. Talûkeyeke wisa xuya dike. Îro me vê meselê vê mijarê pisporê vî karê Doktor Ahmet Efe me jê pirsî. Ahmet Efe hişyariyan da. Kesên ku robotên sivnik li malê wan hene yan jî kesên ku dixwazin bikirin ka li vê nûçeyê me baş temaşe bikin. Melkesa robot li hemû odeyên malê yek bi yek digere û paqij dike. Ev yek ji bo xanimên malê rehetiyeke mezin e. Di demên dawî de hema hema li gelek malan simnikê robot heye. Lê ji ber ku deng û dîmenê malê qeyd dike ev pirs tê bîra merivan. Gelo îhtimal heye jiyana me taybet li ser medyayê bê parvekirin? Heke ev talûke hebe divê em ê xwe çawa biparêzin? Merkeza robot li hemû odeyên malê yek bi yek digere û paqij dike. Pisporê ewleyiya Sîberê Ahmet Efe li ser vê meselê axivî û ji bo ewleyikiyê çend hişyarî dan. Kamerê wê jî heye, deng jî dikare helde. Ew dengê dişîne merkeza xwe. Ew merkezê wê jî dibê dê bulut. Yani bulut çi dibê ewr. Ewr da tê topkirinê. Lê gelek jî mimkun e ki em ji vir dibin hacker dikarin ew agahiyê hildin. Yani ew wir em bijin vîdeoyê we tabii ew gîzî digere. Yani cî rê sabît nîne. Em bijin televîzyon be yê rê belî ye. Tu salonê de xeber dî tu xwe ew kî te Şiklê te, resmê te, dengê te dikare hilde bişîne. Lê ew dinê digere diçe banyoyê, diçe mitfaxê, diçe yêra paldanê gişkî dûhne, fotoğrafê te dikişîne. Ew jî têkeve destê diza, destê merivê xerab ji bo yanî tiştekî ne baş e. Efe dibêje teknolojî jiyana însanan rehettir dike, lê ji bo parastinê divê mirov çi bike? Kirinayê zaf muşkil e. Tiştekî hêsan nîne em bêjin. Yalnız ew kî mesela em bêjin piyasê de marqê wan hene, navê wan, dengê wan ji mezin e. Ew mesela merî wan îtimad dike diha rind e. Li gorî van hemû agahiyan divê meriv melkesên robot bi zanebûn bikar bîne û dema hewce bike kameraya robotê bigire.